Dema we xweş be temaşevanê hêja. Carek dî di bernama me yê Rojkastê de bi xelekekî nû, bi mijarekî nû em ê li pêşberî we bin. Lê berî ku em bêjin mijara me çi ye, wek ku her car li ba me komînt hene, telîxat hene, binivîsînin, bêjin, rexne bikin, pêşniyarê xwe ji me re bişînin. Heta hûn dikarin mijarê ku hûn hez dikin em di rojkesê de bi hev re bidin bisînin û karin wan mijarna jî ji me re bişînin. Da ku em karibin em zêdetir nêzîkî hev bin, ji ekranê zêdetir di alî me giyanî de, di alî me hizrî de em ê karibin bi hev re danistanandekî baş bikin û hem jî em karibin sûdê ji hevdu bigirin. Yanî hûn faydê ji me bigirin û em jî faydê ji we bigirin, karibin rojkastê bibe rojkasta gel ya civakê û hem jî bikeve xizmetê hemû mijarên me yê ku em tê de êşê dibînin, zorê dibînin, zehmetê dibînin, him jî mijarên ku em tê de kêfxweşiyê dibînin. Rastî jî mijarekî me pir girîng îro heye. Em ê çawa karibin hevdu qebûl bikin, hevdu bipejirînin. Em ê çawa karibin lêborînê ji hevdu bixwazin. Em ê çawa karibin destekê bidin hevdu, hevdu mezin bikin, ji hevdu hez bikin, hevdu bi pêş de bidin. Dema ku me dî însanekî me, mirovekî me bi pêş de dere, mirov çawa destê xwe bide pişta wî bêje hinek dî jî pêş de here. Bibe destek jê re, bibe alîkar jê re. Ê ev mijarê me tev em ê îro bi mîvanê xwe yê ezîz û hêja û serbilind re derbas bikin. Mîvanekî hêja ye û ji xwe me got ev mijar mijara te ye. Tu yê lîbirûnê ji me bixwazî yan em ê ji te bixwazin? Tu bi xêr hatî. Gelek spas. Gotî gotinkê xweş bû bi rastî. Tiştê te gotin hemû jî cihê xwe de ne. Çanda lêborînê mijarekî herî herî giring e taybet di niha de. Em ji xwe em li ser Sûriya bi giştî û bi taybet yanî Rojavayê Kurdistanê ku gelek pêkhate û olek û ol û pir netew e, ev mijarekî herî giring e ku em tê de yanî xelkê re parve bikin. Rastî jî bavê Memo yan Dilovan Çeto mirovekî ku li ser vê mijarê gelek xebitiye û gelek cara jî bê ku kesek jê bixwaze lêborîn xwestiye. Em her car dibêjin roj kes neyê pesnê ya tu tu napesnê xwe bidiye. Ez dibê qey bijî hinekî pesnê te da. Belkî nem cara pesnê bê di vir de car caran tişt hene wek ana em bêjin di mesela olê de dema dibê ku hinek zikatê zikata malê xwe bidin dibê eşkere bike. Ji bo xelk yanî çav te bikin ew jî alîkariya hejara bikin. Hinek hejî dibêjin bidin bê ku navê me bêjin. Çi ya? Ew ne ne zikata. Ew ya mesela wexta alîkarîkê bidê xelkê te ne ne zike ne ser te ferz e yanî. Kesekî hejar hene dibê distê rastê bide ber ê çepê pê nehsê ji bo ew kesiyana neşkihê. Ev e ya. Lê ema a wek dîtir tu pesnê wî bidî wala filan kes zika xwe da wala filan kes tiştekî hal û baş kir yanî dibê hem navtêdan hem jî xelkî ji wan nakê fêr dibin yanî. Tu hêz didî derdor xwe ku ew jî karibin destek bidin û ew ê ku dibihîse tiştek wilo ya dibêje ma bavê Memo daye ma çi tişt ji min kêm heye. Eynî wilo ye. Tiştekî ku ji destê min were ez jî karibim bidim ku kêfxweşiyê bixim dilê wî hejarî an jî ew kesên ku pêwîstî xwe bi destek dayînê heye. Ji bo wilo jî di vê qurçikê de te ne pesnê min de te tişkî lo normal gotiye. Ji bo ne pesn dan yanî. Da ana bi vê gotinê te pesnê xwe da piştekî. Bavê Mamo li gor nirînê te taybet yan kesayetî lêborîn an lêborîn xwestin ti çi manê ti çi watayî? Bi rastî ez dibêjim berî krîza Sûriyê bi çend salekî jî belkî me carekê gotarek nivîsand. Nizanim min bela kir bela nekir min ji xwe re hişt ez nizanim vê dawiyê min ser rûpela xwe yê Facebookê belkî moşand. Min li cem xwe ev ev lêborîn me pênase kir yanî çi ye lêborîn. Di niha di dema me nûjen de dema her kesî mobayleke te hebe laptopekî te heye Car caran dibijane mobaylê min giran bûya zor vedibin yan hal wêya. Dibine cem ê kesêk pispor bê format jêr divê. Format dikê ew veyrûs ew tiştê kevin ew qa bernameyê kevin ew qas em bêjin tiştê tê de giran bûya nema bi karê xwe dira divê. Format dikê vedigirê wek te nuh kiriye te kompanya ku çêkiriye te kiriye. Eynî mirov ji wilo ye. Yanî format ji Formata lêborîn formata. Êm nerîna min de lêborîn formata tu xwe paqij dikê. Yanî ê derdora xwe dev ji wana berde deyne aliyekî tu xwe nû dikê. Ev gemara ku kom bûye çend sala bike neke em însan in û xwedan em çêkirina kêm em ê şaş bibin, em ê kevina şaştiya de ez jî û tu jî û her kes. Her kes nebêz nakevin şaştiya. Ew şaştî carna jê eger em bêjin te kiribin yan bêhemdî bin ser hevdu kom dibin kom dibin nema karê bi karê xwe re wek mesela mobaylê. Her demekê divê lêborîn cem te hebê xelkê bibexşînê te xwe rehet kê berî her tiştî. Em ez dibêjim yanî hin dibêjin jî lêborîn wek dibêjê rizgarkirineke ji ji tiştê ê neyênî ê kevin ê dema borî de wek dibê ew madî yanî. Ev taybetmendî li ba her kesî peyda dibe di civaka me de? Na ji xwe mixabin. Ji xwe mixabin ku hebaya bi rastî te yê dîtibaya wek carna dibê Eflaton Medînet Eflaton yanî ku hebaya bi giştî yanî em bêjin serê 70% 80 ku ev hebaya wê bajarekî wek Eflaton çêbûbaya. Lê tune ya kêm a em nabê yola ji binî tune ya ve ku em bêjin me hat û dinya ber bi xirabî a ber bi xirakirin de derbas dibe lê heya û em ji me tê xwestin em navtêdanê di xelkê de bidin em vê çandê belav bikin dibe ku hinek jê nizanin bi çi awayî lêborînê bikin yanî cem wa heya bizire heya lê nizanin fe ji me tê xwestin em rêşanî wa bikin belkî. Yanî na ev lêborîn xwestin rêbazekî bi zanestî va girêdaye yan wilo teb'eke wek reftareke wek taybetmendiyeke ku tu çêbû çê nebû bi te re heye. Êm ez dibêjim Mirov her du bide ber hebû Belê, belê. bavê mamo. Êm ez dibêjim hin hena dibe ku wek cînata yani tê wîraset wîraseta tê veguhestin ji bava û ji kala û tê zaroka û neviya dibe. Lê êm ez nerîna min de reftara yani çê dibê dikare çê bikê. Pêş dixînî bi xwe re. Ha, pêş dixînî dibe ku malbatek hemû malbateke kîn cem wa heye yan jî ke ew ew çanda lêborînê tune şexsek heye yani endamekî ji wê malbatê heye li devereke dî jiyan kiriye dostî hene hevalê hene xwendiya Têkiliyê xwe civakî berferan Aynî wilo ye. standinê xwe pêr zêdetir çêbûye lê çêkiriye. lê xwe jê xwe jê rizgar kir ji we ji we kîna ji we tiştê em bêjin xirab xwe rizgar kir ber bi lêborînê de çû ber bi xweşiyê de çû ber xwe jî xwe jî rehet dike û ê derdora xwe jî êm ez dibêjim na girtina yanî fêrbûna rahênankirina. Yanî reftarekî li ba însan bi pêş dikeve. Temam. Wek silûkeke, tesirefekî pêş Silûkekî dikeve. pêş dikeve. Karê pêş bike te wê çawa tu giyakî biçêne tu av bidê û guhê bidî de ev ji wilo ye yanî. Baş e tiştek diye pêva girêdin. Yanî mirov kane bêje ji bîrkirina êşekî ye ya jî ji bîrkirina xirapiyek bi serê te hatiye kirin. Mirov kane wê navê lê ke lê mirov kane bêje tu wê derbas dikî. Êm ez dibêjim kesê aqilmend bê, kesî hişî yanî hişî em bêjin zane bê, tişta ji hevdû derdixê nikare ji bîr bike. Taybet dema ku kiryarekî gelkî xirab alî te hatiye kirin, lê dikarê derbas kî. Ji bîr nake. Baş e ji bîr nekir û derbas kir. Derbas dike ji ber çi? Çare ye, çare wê heye lê dibe ku rojekê rojan ez û tu li kolankê rastî hevdû werin. Na. Te derbas kiribe. Ez baş e ev ev pirs kir yanî. Êm li cem me hinekî min ser eqlel batin yani bêjin hişmendiya hindurîn. Hinekî min xwendiya be, hinekî ez tê de digihijim. Eqlê batin ê mirov ew ew mirov birêve dibê. Yanî guh didê tenduristiya te, guh didê serederiya te xelkê re, guh didê her tiştê te jiyana te pêş ve dibê. Dema ku tu tu bala bikî ez ji bîr nakim. Na wexta tu dibêjê mêjiyê xwe hindurîn eqlê xwe batin min derbas kir. Min ji bîr min ji bîr nekiriya lê ez karim lêborîn bikim, ez karim bibexşînim. Ez karim belkî car car bê bîra me lê min gotiye mêjiyê xwe hindurîn min derbas kir ha ev kesê hana me wî bexşand. Yanî mirov kare bêje ji demê re dihêle ku dem çareser bike. Jixwe jixwe bingeha vê eva ez te dibêjim dem dihêle ku tu ji bîr bikî. Ma ana cara jê mirov dibêje çi malbata heye yanî ezîzekî ber dilê te şîrîn diçe ber dilovaniya Xwedê. Yani demekî tu xemgîn dimênî, tu nema têkiliyê bi xelkê re dikî. Hin hene cana sondatin bi zema filan tiştî dikim, yekî hundermend bi zema distirên yan hêdî hêdî yani dem têlê ku tu ji bîr bikî. Ev jî nimeteke ku Xwedê Teala daye mirov wek ereb bêjin nimetin nisyan. Têkiliyê xwe bi sebrê re heye bavê Memo. Têkilî çawa ye? Niha di civaka me de bawer bike kesên hene sebrê wan tune ne. Dibê ev xirapî bi min kiriye divê ku ez jî yekî pê bikim. Ma yek bi yekî çareser dibe? Na bi kînê ti çareser dibin bi gelo? Em bînê ser civaka xwe. Em bînê welatê ku em niha tê de dijîn welatê me Kurdistan e navê wê. Û her wê bimîne Kurdistan. Lê ev ruhê kînê, ev ruhê wilo danistaninê ku nexweş, ku hezkirinê dûr dixîne ji xwe. Te tiştek anî bela min. Ez bawer dikim ez gelek tişte bînim bala te. Erê, ne di vê mijarê bi taybet em zanin ku demê borî de kevn yanî em bêjin berî 56 salê jî ew ew çanda kuştinê hebû nav êle û eşîre de bi taybet. Tiştên pir wilo basît. Yek hatiba kuştin yanî ew êla dî divabû yekî bikujin yanî bi taybet ne ew kesê ku xirakirina kiriye kuştiya. Ê herî baş navanda. Çûzanekî wa dikuştin birayî be apî be kî be yek ji malbatê. Va dikuşt wa jî dikuşt wilo bi deha û bîsta diketin yanî dirêj dikir û bi sala dima ev kîne hena û ev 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 pirsgirêka ha berdewam dikir. Hêdî hêdî dibêjim diçê diçê ev çanda lêborînê diva be ne yek bi yekê bê. Ku yek bi yekê bê ji xwe mane yanî wateya lêborînê tune ye. Û kî karê lêborînê bike? Kesê wêrek. Erebî kesê eşşuca. Ew tenê karê lêborînê, ew kesê karê xelkê bibexşînê. Qehremanî. Ha tevlî ku tadel me hatiye. Egîtbûn jê re lazim e ta te bikî. ya. Tevlî ku ma xwe ku ez xwedî maf bim û û te çikil min nehatiya wala lêborîn dikarim lê bû ê wêrek ê zana ê leheng dema ku yanî em bêjin te em bêjin fişar te hatiya, te edel te hatiya, Mafê te hatiye xwarin û bi ser de te lêborînê dike wê kes însankî wêrekî ye. Yani mirov dikare bêje mezinbûna mirovan, zanabûna mirovan di vir de ye. Te dî carna carna dibêjin ma bavê me memo bavê te ji bavê me mestir e. Aha. Ez werim lêborînê ji te bixwazim. Çima tu te xirapî bi min kiriye, te nebaşî bi min kiriye, gerek tu werî ji min bixwazî. Ê bavê memo jî nayî. Ez ê di vir de wek nimûnekî bêjim. Ji xwe yanî di nav me de tiştê olî derbas dibin, tiştê civakî derbas dibin, ê siyasî ne. Dibêjin dibê di zaroya Elî bin Ebî Talib pev çûn. Yanî di sê roja dom kir ev pevçûna ji hev du xeyîdin yanî. Ê birê biçûk gote lawkê xwe got here cem apê xwe mezin bi bavê min gotiye were mihaşka. Were em li hev du werin. Lawik çû ji apê xwe re got. Apê wî jî eqilmend bû. Ew li cem xwe got got yanî wexta birayê min şiyandiye gotiye were em li hevdu werin qebûl kiriye em li hevdu werin. Bes çima gotiye tu were tevlî ku ez jê meztir im. Xwestiye wê rêzgirtina wê xêra ku jê were bidê min. Rêzgirtin ji min girtiye. Mana xwe karîbû werê. Lawkê xwe şiyand ew karîbû werê. Ne xwest ez werim ji xweda got te destpêkî cem te bê xêrayê bêhtir e yanî û û di nav xelkê de jî rêzgirtina. Yanî di her aliya de xêr da Da birayê xwe nî mezin. Birayê xwe mezin. Gereka em bi vê ev pîvanca me hebin. Em bi va pîvana li hevdu temaşe bikin ez dibêjim wê hesan bê. Baş e ji bo peydakirina van pîvanan çi jî re lazim e? Navbera civaka me rastî jî bavê me. Gelek tişt hene. Me gotinê te bi zeytê zeytûna birrî. Kengî xweş bû. İnşallah nêzîk herin Efrînê zeytê zeytûna vexwin. İnşallah Xwedê hez ke. Bi rastî di civaka me de rastî jî Em nizan carna em civaka me pir dewlemend e rast jî. Gelek dewlemend e. Her alî de. Yani alî me akademîsyen, alî me endezyara, alî me bizişkî, alî me hizrî, alî me dibistan û xwendin û nivîs û ziman. Yani rastî jî û hem jî di alî erf û adat û di alî cil û berga de, di alî kelepûr de miletekî pir dewlemend e. Lê ev mijar çima nav me de dewlemend nebûye? Êm ez dibêjim gerek. Ez me ji derdorê xwe bir be acaba? Ma gelo tiştek wilo heye? Ji ber hat tiştek gelek xweş gotin. Eger eva te gotin girêdayî netewekê tenê bin ji ber ku Sûriya bi giştî û em bêjin Rojavayê Kurdistanê herêma Cizîrê taybet. Deverekî pir netewa, pir ola. Belê. Te te alî tenê got ev qas tiştê dewlemend cem we hene na? Netewa dî wilo, a dî wilo, a dî wilo ev qas dewlemend. Bû mozaîk alo. Ev qas na û tewlo wilo dewlemend yanî bi her tiştî dewlemend e. Yanî gereke evaya bibe nimûneyek di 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 cîhanê de ku çi qas tiştê xweş cem me hene lê lê tiştek tenê belkî wê didê erdê. Yek ji wan belkî ev ev çanda lêborînê tune yanî. Tim û tim yanî belkî niha pirseke te hebe û em bêjin ser sosyal medya taybet ev ev mijar tê bikaranîn lê bi rengê nîgatîv bi rengê em bêjin çanda gotara kînê gelekî tê belavkirin. Yanî carekê got te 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 postek yanî te xwend û li ser gotara kînê bê her bes tiştê xelkê go talîqata bixwîne yanî. Tê tê bigirê wê dinya ber çavê te reş dibê. Ev ya vedigerê çi? Ev cara dibêjin ev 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 hişmendî ji çi hatiye rastî? Ha hişmendî ji çi tê yani? Çi hatiye yani? Bi rastî ji çûçkayî de destpêkê de yani hal cema dema go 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 cejn tê cejna qurbanê bê cejna newrozê cejna remezanê bê Malbat zarokê biçûk dibine bazarê ji wara cilûberga dikirin. Cilûbergê şer dikirin û ji wara çeka dikirin. Çeka dikirin, belê. Çeka dikirin dibê çima ev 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 zarok mezin bûye çima ev çanda kuştinê pêr çêbûye. Dikanê jê re pirtûk çand. Dikanê jê re pirtûk kirîbana. Tê çand. Pênûsek jê re kirîbana. Li dibistana di pirtûka de pêwist e Ji zarokî te yanî ji çûçkayî de zarok bê perwerdekirin. Fêrî çanda baş bikî. Dema wek me got em Qamişlo di heman dibistanê de Ereb heye, Kurd heye, Krîstiyan heye, Êzîdî heye, niza çi heye, niza çi heye. Dema ku pirsgirêk di navbera wa zaroka de çi bê wa şagirtê ê seretayî de dê û bav wanakê fêr bikin bi aştiyane wê pirsgirêkê çareser bike. Here cem mamostê xwe yan bi hevdû re em bêjin hinekî yanî zor te hat zorê bi zorê nekişîne. Gerek em wilo şirete li zarê xwe bikin. Tê tê bînê bav û dê bê egerekî çi qam kite xist kevirekî li serê wî xe. Niza çawa bike. Hevaya ku mezin bû jî kê ew çanda bi xwe re bi xwe re dibê yanî. Ew ê ku dibêje ew ê ku dibêje çi qamek li te xist di vê wextê de rûyê xwe dî bidî dibê yek dî jî li min bide. Gelek kes vê wek ku eybek mezin dibînin. Yanî biçûkbûna wî dibînin, yekî tirsonek dibînin, yekî nezan dibînin. Ya dibê şeqamek li te xistiye, te rûyê xwe dayê te got yekî dijî li me xîne. Ev tişt çawa tê civaka me de yanî na rastî jî pir cara em rastî mijarê wilo tên em matmayî dimînin. Yanî ew ê ku her du aliya bidiye ku şeqam ew ê hemberî lê dayî. Kî ji wan baqil e? Ji xwe li vir ez karim du tişta bêjim. Yek ji wana bi ra jî kesê ku gelekî lêborîn cem wî heye û bexşan cem wî heye û tim û tim dibê xem nake xem nake. Eger dubare bû du car û sê car û çar car û te kêmayî sî te lêborîn kir û te ew bexşand Lê ê beramberî te wek wek kêmbûnek ji te re dît û riya xwe te re dît wek erebî dibê îstiqlal kir. Kete warê îstiqlalî bûnê de wê çaxê bisekinîne. Bisekinî. Bere birayê te bî, bere herî nêzîkî te bî. Carek di du, sê û duh û 15 20 ku wilo Te ew çanda lêborîn cem te heye lê ê beramberî te tê negihişt dibînê tu kêm tu kêm û tu neza çawa yî tu qersî na. Lê ê eqilmend bê ê ku ji hevdu ça derxî te carek cara duwa te wilo dibînê ku tu însanekî eqilmend î bêhna te fere ya tu naxwazî yanî naxwazî şer çêbibî naxwazî pirsgirêk çêbibin eger eqilmend bê wê fêm bike ku li na ev însanê hanakî bira çanda lêborîn cem wî heye û ew ji min baştir e. Ji zimanê şîrîn xweştir tiştek tune ye. Yanî bine gotinek heye te kêfxweş dike û gotinek jî heye çavê te sor dike. Di navberî her duka de tiştek tune ya. Yanî tiştekî pir bilo hesan e yanî. Te niha gotinekî kanim te wilo mezin bikim, te xweş bikim, dilê te xweş bikim. Gotinek jî ez kanim wilo bi zimanekî nexweş hemû riya te bigirim û jiyanê pîşa te şevreş bikim. Yanî însan dema ku bixwaze tiştekî baş bike wê bike. Rast. Ma di dema Xwedê em dan, em çêkirin ma tiştê xirab da me. Na. Ev tiştê xirab. Tiştê herî sîfatê herî baş di xwe de da însan. A derbasî nava însan kiriye. Bavê Memo em em ê naberekê pir biçûk bibin. Divê. Û em ê dîsa vegerin mijara xwe. Temaşevanê hêja em ê naberekî pir biçûk bibin. Hûn jî bi me re bifikirin. Em hîn çawa yanî rê û rêbazên hîn ê lêborandinê, lêborîn xwestinê ji bo ku hezkirin zêdetir bibe, hûn jî bi me re guhdarî bikin, ji me re jî parve bikin rinê xwe. Tabi şevanê hêja mijarek din em ê vegerin, mijara xwe em ê çawa lêborînê ji hevdu bixwazin û kî lêborînê dixwaze û kî naxwaze. Di navberê her du de tiştekî pir biçûk heye. Ew tiştê biçûk jî carna mala mirovan xira dike. Yanî temenê mirovan tê de dere. Pirsgirêkên mezin derdikevin. Em dîsa vegerin ser bavê Memo. Bavê Memo kemîra ser te ya. Ji bîr neke ha. Na na ez Tu rojnamevanî yanî. Na ji xwe bike me got ez kamerê bitirsim nexwe ne rojnamevan im. Heleka dikim. Bavê Memo. Lêboran lêborîn xwestin. Lawazbûn e, zeîfbûn e yan Yanî mesela tu ji heqê xwe te dev ji heqê xwe berda. Mirov navek wilo lê dike. Ka ne wilo bêje. Te dî cara dibêje yaw heqê min hat xwarin. Te heqê min xwar. Ez ê werim lêborînê ji te bixwazim. Çawa dibe? Di civaka me de ev tişt bûye sedemê gelek pirsgirêkên mezin û bi sedan malbat û û êl, eşîre şerê hevdu kirine. Belkî heta vê kêliyê em tê de jî ev tişt çareser nebûye. Rast e. Yani ez bi xwe ev ev gotin min bi xwe têr gotin yani. Ez naskirî me yani ez gelekî ev çanda lêborîn cem heya. Gelekî kînê bi xwe re nahêlim. Û gelek cara tadel min tê yani belkî derdora min hinek hena dijne min dibê tadel te tê yani çima ê ê beramberî te tê nagihêjê ku Tu wî dibexşînî, tu naxwazî ew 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 pirsgirêk mezin bibe. Li hevdu werin baştir e, zimanekî xweş. Ew ne tê nagihêjin yanî. Bes ez ew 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 rehetiyeke mezin cem çêdikî. Yani ez bû Xwedê ez çêkirma tim û tim ez geşbînim. Ez tim û tim ez bê siba xweştir e, siba wî baştir bê. Ez karim lêborînê bikim. Ez xwe dibînim ez însanekî wêrek im. Ez şuca im yanî. Li nav berî vê berî ku em dest bernameyê bikin tedî min tiştek got li ser temenê mirov. Pesnê xwe nedê were çawa? Temaşevanê hêja hûn jî guhdarî bikin hûn jî di vê mijarê de tiştekî yanî bîrkarî ya hesab e yanî hesab e. Hûn jî me re hesab bikin û bi me hemî re ev tişte derbas bûye. Bavê Memo yanî li ser vê erdê ev ê însan çend çend sala bijî? Maksimum 80 sal. Bere hesad bê. Bere sed sal. Bere sed sal. Baş e sed sal. Bavê me 20 sala jê qut ke. Belê rast. Ma çiqas? Ma 80. Çima 20 sala qut dikin? Xewê de çi yan til cem Em xewê dîn alîkî. Tu bin baskê dê bavê xwe dayî. Heta tu mezin dibê tu dibê eqilmend weke em bêjin 18 sala 20 sala ne yanî tiştê te got tu bikê weke te dibê nû tu berpirsyartiyê xwe re dikê. Temamen. Tu tu hîn baskê dê bava de ya heta te hêlînê de hîn hêlînê nefiriya ya. Tu meselen 30 salî 35 sala 40 salî nexebitî ji bo jiyana zarokan xebat e welatparêzî ye ked e tekoşîn e ji bona welat e ev tev komî ser ev ke li vir 20 û li vir derî 40 bû çiqas bû 60 40 salî me mane wilo. Em xewê jî derxin bavê me ma? Xewê derxa gelek tişt nav der bike yanî ez dibêjim temen deh sal tenê dibînin belkî. Ez dibêjim ez dibêjim dibe ku em di temenê xwe de şikestî ne jî. Rast e. Tevî wî çima em ji hev du hez nakin bavê me ma? Temaşevanê jî hûn jî karin bêjin çima em ji hev du hez nakin? Eger em vê ev rastiya divê ku em hemû kes bizanibin. Li vir ez dixwazim nimûnekî bêjim. Carekê min xwend dibêjin di zemanê Pêxember Muhammed razî bûna Xwedê lê bê dibê li mizgeftê bûn berî ku dest li mêjê bikin bê gotiye niha mirovek wê derbasî mizgeftê bê ji xelkê bihuştê ye. Ji bihuştê hatiye. Ne. Ji xelkê bihuştê ye. Xelkê bihuştê bê. Belê. Wê herê bihuştê. Hên saxa hîl dinyayê ya û pêxember cê re şadebûn da wê herê bihuştê. Dibê kesê li mizgeftê tema teva serê xwe guheran li derî temaşe kirin ka kî ev kes. Erê matmayî Mirovek derbas bû. Wî nas kirin. Tiştê me bîstiye. Eno piştî însan piştî mirinê piştî hîsabê ne tê xuyanîkirin kî herê beştê kî herê dojehê. Ez dibê dike mêzînê. Tamam. Wa ev pêxembera. Yani wehî jê re tê. Dibê xelkê wî nas kir. Dibê roja dî dîsa di heman wextî de dîsa got wên ha mirovek derbasî mizgeftê bê ji xelkê bihiştê ye. Temaşe kirin devê derî heman kes derbas bû. Roja siya sê roja ser hevdû ew kes derbas bû. Kesek ji wî bajarî got ez ê herim xwe li vê vî kesî bikim mêvan ka bê çi dike li vê dinyayê ez ê weke wî bikim ez jî herim bihiştê. Belê. Dibê ev ê çû malê li pey çû heya giha malê li derî xist got ez mêvan im derbas bû. Di urf û adetê wî wî zemanî de mêvan sê roja li cem wa dimînin pirs nakin ji bo çi ya. Û sê ro qediya neh pirsê ka belkî daxwazeke te hebê alîkarî ke alî te bikim. Ev ê sê roja ma piştî sê roja jê re got got Kerem ke çi li cem te heye ez karibim yanî ji te re alîkar bim. Got heyra got ez jî xelkê vî welatî me wala ez ji vî bajarî me ez ji taxeke dîtir im lê ema berî sê roja pêxember halo got û û tu derbas dibûyî. Ez hatim em xwe li te kire mêvan ka tu çi dikê de ez wek te bikim ez ji herim bihiştê. Ev çi sir e, ev çi tişt e? Ê got ma te çi dît? Got wela min dît nimêjê te wek nimêjê min in û na wela ez ez sineta jî dikim te min nedît te sinet dikirin. Ê min dişemba pêşemba min rojî digirt min nedît. Te rojî girtine. A dişem derbas bû te negirt meselen. Û tişkî te zêdeyî êm tune ya. Ka ji bo çi te herê bihiştê? Belê. Got ev cem heye tişkî di cem tune ya. Got çi nabî. Di va be tiştek hebî heta got pêxember wilo gotiya. Ma ma kêlîkî gola êm tişkî dî cem heye. Got çi ya? Got êvara got ez çim ser li vîna xwe edrazim. Kê tadarîk min kiribê, zorek min kiribê, xirabiyek min kiribê, ez ji dil û kezeb ez wî dibexşînim, lêborîn ez cem heye û ez xew dikim. Yani wek ku roja sibê radibe tiştek nehiştiye. Ku nak bela xwe dijî. Dema behsa fermete. Mêrik û hab xwedê. Yani fermete dike bi êvarî. Sibê ev ev dersek bû. Sibê tiştekî nû ye. Ev ev bûyera hene dersek ji xelkê re. Ew ew çanda lêborîn cem vî kesî hebû. Ji bîr dikir. Çû yani xwe ji bîr dikir diraza dilî paqij dima. Wek ne destpêkê de me got mobayl tu format dikî ew î rojane xwe format dikir. Ji bo wilo ji kê got xelkê bihiştê ye. Mêrik got ha ji bo vê naye. Ev ya wexta li gorî pirsa te yanî ê beramberî te eger fêm bikê ku kêmasiyê yan lawazbûneke ji cem te êm ez bawer im ku ew herê cem bijîşkî ê derûnî ew kes nexweş e. Ne tu nexweşî. Herê derûnî Tu wêrekî te dikarî ew nikarî. Yanî kesên derûniya wan e sererast be, durist be, dibêjî kîn li ba wan namîne ne wilo? Bêguman. Cihê xwe tê de nabînî. Kîn Cihê kînê namîne. Cihê kînê di wî dilê he de tune ye. Herê kursî hemû dagirtî ne. Nikare rûnê. Kesê got ev ev çend cem hevê. Xwezî di dilê her kesî de cihê kînê nemîne. Em jî taybet hêviya me jî wala. Taybet di welatê me, taybet di civaka me de tevî ku bi hezaran xort û keçan can dan, xwîn dan, emir dan, jî bê ku ev kîn Ev tiştê xirab di dilê me de nemîne. Em hêvî dikin ku di dilê her kesî de nemîne. Bis yanî ê herî kêm ku ku wan xort û keça bîne bîra xwe, keziyên wan bîne bîra xwe, ez bawer dikim ew kîn dilê kesî de namîne. Bavê Mamo em bînin ser bavê Mamo. Xwedê wan zarokina ji te re bihêle, bê malbata xweşik û pêroz be jî ji bo bizişkiya kurê te Mamo jî derçûna wî. Kêfa dibe derî her kesî bê. Û ji civaka xwe, civaka me Kurdî re û ji mirova re, ji însan re xizmetekî baş bike. İnşallah. Lêborîn xwestin di nava malbatê bi xwe de. Aloziyan, tevliheviyan, mişkilan kêm dike an kêm nake? Yani na em wek malbat em çawa kanibin di di malê de em li hev bikin. Destpêkê de dê û bav ji xwe em bêjin wek dibistana. Sermaye yani sermayê malê ne. Ew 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 sereke ne. Yani stûna malê ne li ser tê avakirin û zarok ji wa fêr dibin. Bêguman malbat û hêdî hêdî tax û hêdî hêdî gund û bajar wilo heya mezin dibe. Belê. Ê ku ev ev çand li cem wa hebê xelk xwe zanin ku ev malbat belkî berî em derkevin ser bernameyê te çîroka got û malbatek hebû bi kêfxweş bûn da çawa bûn yekê dîtir hebûn ew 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 kêfxweşî cem wa tune bû pirs kirin halo xelk zanin ku ev malbata hena kêfxweş in. Xelk zanin ku tiştek cem wa tune ye. Ji ber çi ev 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 çanda lêborîn cem we heye û bexşîn heye. Dizanin ku mirov çêbûye Xwedê Teala wî çekiriye kêm çekiriye wê şaş bibe. Ez herim Xwedan wî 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 bexşandiye. Xwedan gotiye ayeteke Quranê de heye. Dibêje eger win şaş nebin û û tobe nekin, îstixfara xwe newênin û ez we nebexşînim, ez ê miletekî dî bênim, ez ê qewmekî dî bênim, ez ê netewekî dî bênim ku şaş bibin û tobe bikin û îstixfarê bin kêfa min ji we bê we têxim cinetê. We têxim boştê. Ez ê ez ê berdewam bikim. Tamam bike ji bo ez ê ficarê ez ê pirsekê bikim pir hinekî wilo balkêş be. Em ji bo siyasetmedarê me bê bêjim hinekî. Kerem ke. Bêguman siyasetmedarê me jî civaka me na. Lê êm ez tim dibêjim gerek siyasetmedar ne weke civatê bira min. Gerek pêşkêşiyê bikin. Navê siyasetmedar pêşkêş bike teyî carna jê di tiştek heye dibê xaric sindoq na. Carna jê pirsek tê kirin tê li dorayê çê tê ê ku pirs kiriye dibêje te dibê xaric sindoq derkeve pirs wir de heye bersiv wir de heye. Ma ku siyasetmedar weke me bifikirin weke me bira min navê te çima siyasetmedar çima serkêşiya me dikê. Divê tu cuda bê divê tişkî te cuda bin yani. Bavê mamo çima partiyên Kurda lêborînê ji hev dixwazin? Nizanim em Kurd hate naskirin. Nêzîkî vê mijarê yanî mijarekî taybet e lê em ê bi meselê lêborînê va girê bidin. Ev çanda lêborîn xwestinê li ba partiyên Kurdan taybet li Rojavayê Kurdistanê û aliyên din. Dervê Rojava jî. Ev çand li ba wan heye an tune? Çend gotina? Na na mixabin tune ye. Û her kes êne hate maşevarin ku guhdarî me jî bikin ya me bibînin jî wê bijîn rast e tune ye. Her kes heyranê xwe ye. Tune ye tune ye ku hebe ya êm ez dibêjim tevî car caran di dibistanê de di sefekî de kesê ê ê gelkî zîrek heye şagirdê zîrek heye û ê navîn hene û ê herî ê ê ku enî tişkî jî ne zîrek e bi ser de jî kê xirabîya dike. Pirsgirêka derdixe. Pirsgirêka derdixe. Ev her sê kes navdar in di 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 refa de. Hin hena dixwazin xwe bigihîne asta wa kesê zîrek ku dixwînin û em bêjin munafesa pozîtîv e. Hin hena munafesa negatîv e. Mixabin yani xutan bêjin mixabin. Erênî û neyînî yani. Erênî û neyînî ya. Partiya me siyasî eger em bên ser wana hemû di aliyê neyînî de ye. Ew ew çanda ku xwe bigihîne asta wî ha diriya baş re tune ya. Tim û tim em dibînin heman partîna belkî bi sala bi hevalê hevin dema di kongrekî de lev dikevin ji hevdû cuda dibin xiyanetê peve dikin yani tiştê xirab peve dikin eveya newêrekiya eveya nezanîbûna mixabin a yani em hêvî dikin ku hemû li derdora welat bicivin ne li derdor kursiyê bicivin. Mana gereke em dibê dibê insan ew qe temenê nihate behsa temen kirin û yani maksîmo sed sal belkî bigihê. Ew qe temen mirtine ku ez karibim bikim hemû ezmûna de bi xwe bi xwe û ez jiyan bikim û ez jê fêr bibim. Na ji ber temen çûçka divê ez ji tecrübe dora xwe ji ezmûna dora xwe ez fêr bibim da ez nekem wa şaştiya de. Ême mûlo nakin. Aniha yanî ê ê nêzîkî me yanî Ewropa em bêjin cîhan piçûk bûye yanî piştî vê teknolojiya hena bûye odakî piçûk yanî ne gundek jî odakî piçûk. Gerek em ji wan nakê tecrübeyê wan ji ezmûnê wan nakê sûd sûdê werbigirin. Yanî derbarê mesela kînê de û evê ha ji xwe li cem e gelekî mixabin ev ji filan olê ye ev ji filan netewê ye ev ji filan nizaşî ye. Ez her car vê nimûnê dibêjim. Berî demekê em bêjin li Amerîkayê Keçeke Kurd ji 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 Rojhilatê Kurdistanê bû serkêşa ew ew çi dibêjine Sefînet li Feda û derketin jor ew ew serkêşiya wê wê Sefînet li Feda kir wê wê merkebê kir. Kurd bû, jin bû û misilman bû. Amerîkana negotin ka tişkiya neteweyî yan tişkiya olê yan tişkudê hatiye tenê cihê xwe dagirt kesekê pispor bû karê xwe zîrek bû giha wê astê. Li cem me jî ev qas tiştê baş hene, pir netew in, min destpêkê de me got pir ol in. Em karin bêhin ku ev der bê bihuşt. Wek ana bikeve em bêjin herê derbasî gulîstanekê bibê. Me got guleke sor tenê hebê xweşik bê yanî bi hezara rengê gula hebinê xweşiktir bê. Navê wê gulîstan e. Navê gulîstan e. Gulekî tenê Cem ev qa gul hene em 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 sûdê jê wernagirin yanî mixabin. Û rastî jî eger hemû gul werin cem hevdu çi xwest rengekî xweş çêdibe. Gelekî baxekî xweşik çêdibe yanî. Dema hemû partî hemû partî me werin cem hevdu. Ya cihê şanaziyê û cihê xweşiyê ye. Em hêvî dikin ku tiştek wilo be. Bavê Memo Bera ev gotina me bigihê siyasetmedara. Ê bigînê ye, ê bigînê ye. Bavê Memo Kurd bi çend gotina rolê dezgehên ragihandinê di belavkirina vê çandê de çi ye? Rolek çawa kane bilîze? Bêguman ji ber ku ez rojnamevan im û me gelek belkî rapor di vê derbarê de me amade kirin, me çêkirin. Bi rastî niha ji xwe bûye dem dema sosyal medya. Belkî televîzyon gelekî nema kes li ber dimîne, her kes kî mobaylê wî dezgeha her kes dezgeheke bûye, her kes dezgeheke. Tu dibînê gelek em bêjin xelk ser ser rûpelê xwe dadixin û ev ev gotara kînê gelekî zêde bûye mixabin. Taybet di krîza Sûriyê de ji ber ew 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 em bêjin lêpirsîn yan ji kê dadkirina xelkê nemaya. Em ez wek kes zagon neman ji ber zagon nemaya em ez bînim desthilatdara nû bê a kî bê êk desthilatdar diva ve biryar hebin biryar tund Kesê ku ku vê çandê bela bikin bêna sizakirin. Bêna sizakirin bere biryar derkevê bere ha bere zagon derkevin ev kes bê sizakirin. Ber nevekirî bê yanî. Bere xelk zanibin tiştek heye sînorek heye me disekinênê. Cara derbarê vê de bavê Memo şîret tenê têrê nake. Na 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 şîret weke te gotî hine hine şîreta Cenab Qurban Cenab Qurban heyranî jî têrê nake. Çi wilo ye. Diva ba sizakirin hebî. Diva bê Yani godar tene bê siha dar hebî. Diva bi hebî yani. Erê li gor zagon çi ye? Were dad dadkirin û xilas. Wek te got yani. Maf te te Berê berê. Tu ne mafî wî dixî tu wî seza dikî û dibijî û dibe ebretek dibe dersek wenayek ji bo hemû kesê me di civakê de. Me niha heta li Ewropa niha xelkê Ewropa carna tên dibêjin dibê eger ku zagon tune bin Em bibêjin di warê ajotina erebê de otomobîlê de. Bi eger em zanibin û kamera tune bin û kesek nebê yanî me siza bike em ê xurt herin, em ê îşareda sor nesekinin, em ê hal û herin. Gelek ziyanê çêdibe. Pere ji wan zêde distêne heta ew ji kê rast dimeşin. Li cem me jî pêwist e ev ev zagonê tund derkevin taybet kesê ku gotara kîna bela dikin. Em vegerin dibistanan. Bavê me ma di dibistanê de mirov çawa vê çandê di hişên zaroka û xwendekara de biçîne ji bo pêşerojê. Ji xwe belkî me niha hinekî behsa wê kir jî. Me zêde fere nekir. Lê em em taybet em dixwazin vê yanî mirov dema dibêje dibistan, zanîngeh, peymangeh ciyê fêrkirinê pir girîng e ji bona nifşên pêşerojê. Bêguman ji xwe dibistan û malbat. Ji ber zarok yanî em bêjin çend demjimêre li dibistanê derbas dike û wekî dîtê malê jî û û em bêjin li cadeya. Yani ev hersê keyanê em bêjin zaroka çê dike. Yani ev hersê stûnê avakirina zarokekê ye. Gelo ew zarokê hena wê derkeve kesekî baş yan kesekî tund e û ew çanda lêborînê cem wî tune ye, gotara kînê li cem wî heye. Di heta em bêjin di rêbazê xwendinê de taybet pêwist e bê nivîsandin bibine ders ji zaroka re bê xwendin bêne rahênankirin ku em bêjin pirsgirêk navbera te û hevalekî te li çêbû navbera te û kesekî li cadeyê çêbû ez ez ê ne bi lêdanê yan jî kê bi bi xebera yan jî kê bi serederiyek hişk na dê û bav û mamoste wana perwerde bikin ku na bi nermayî bi aştiyana. Bavê me te kesek xwe di jiyana xwe de aciz kiriye? Ez dawî de ez mirov im, ez însan im û ez kêm im û ez ekîd şaştiya bikim. Lê ez dibêjim heta ji me hatiya yanî xelk jî min nasin te gotiye pesnê xwe neda ê te ev pirs kir ez mecbûr im bersivê bidim. Pesnê xwe bidî. Ne ez ne pesnê xwe didim. Ez rastiyê dibêjim. Kesek aciz kiriye û piştî tu pê hesiya te aciz kiribe Te yanî dilê wê hiştibe û te çiye lêborîn xwestiye? Ez ev cem gelkî hesan e. Ez her min lêborînê bixwazim cem gelkî hesan e. Ez natirsim yanî. Ez wêrek im bi rastî. Ez xwe dibînim wêrek. Ez karim herim Ji bo ez bê ez te bexşandî yan lêborînê jê bixwazim ez karim yanî. Ji bî di civaka ku nam lê li Rojavayê Kurdistanê tevî gelek çand hene. Di nav hev de ne. Gelek çand. Ev Ermenî ye, ev Mesîh e, ev filan e, ev Ereb e, ev Tirkman e, ev yanî gelek çand di hundirê xwe de hemêz dike. Ji bona mayîndayekî aştiyana çêbibe. Lêborîn xwestin rolekî çawa dilîze? Bersivayê nake digotinin. Tiştê ku tu bixwazî tiştê herî baş ku tu ji xwe re bixwazî. û dikaribê xwe rehet bikê wî tiştî gerek weka ya hedîsek heye dibê tiştê xweş tişt xwe re bixwazê wilo ji canê xwe re jî bixwaze ne? Baş e gotinek gotinekî dî bi gotinekî. Lêborîn xwestin li gor bavê Mamo, Dilovan Çeto, Dilovan Can te çi wata yî? Êm ez dibînim azadî. Tu bi azadî yanî. Mirov azad bî. Mirov azad bî. Nimûna yanî bersivayê na te gotiye bi gotinekê min ez dibêjim gerek mirov azad bî. Çawa azad bî? Ana ku di malbatê de bim, malbata me tev ne ne ew ew çanda lêborînê cem wa tune ye û hişk in û vir de dema ku ez azad bim ez ê ne weka bifikirim. Ez ê azad ez ê biryara xwe cuda bistênim. Xweş e azadî. Evet. Lê gelek zehmet e ked û Ji xwe bêguman ez ê tişkî dî bêjim. Kedek mezin jê re lazim e ber ku azadî bi hesanî nayê. Ez ê tişkî dî bêjim mamoste Zekeriya. Ber ku dema me zêde nemaye. Tamam. Bavalê me kemî revan ji me re dibêjin Mijar gelekî xweş e bira. Mijar yanî hêja ye ku yek yanî saeta tê de axaftinê bike. Lê kesê ku lêborînê cem wî hebe yan jî ev çanda heniya cem wî hebe û karibê wê wê bêguman tadelê werê dixistirê em bêjin yanî. Gelek cara me dît dema di malbat pev diçûn yan di eşîr di êl pev diçûn kesekî hebû di navbera wan nakê xweş dikir wa lev tanîn. Ev kesê ana çiqet tadelê dihat. Sewal digurandin û ew tayîna malê xwe û ber wa de belkî bi meha çû vir û çû vir heta wa lev tanî zor lê hat adelê hat gelkî xistirî em bikan bêjin heta ku wana gihand hevdû. Wek te gotî zehmet e. Ji xwe tiştê xweş zehmetiyê tênin yanî. Baş e. Ew kesên ku zehmetiyê di lêborîn xwestinê de dibînin. Tu dikanî çawa bî alîkar jê re? Bi rastî ev na êm ez bê ez ê wek nimûnekê bêjim me ser hişê hundirîn bêje bavê min ser aqlel batin min baş xwendiya a tu çi çi hevokê tu çi agahiyê tu çi tiştî ji dinyayê werbigirê tu ji mêjiyê xwe hundirîn dibêje û ser kar dikê Carkê me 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 hevoka xwend dibêje dibê henekê xwe bi mêjiyê xwe hundirîn bika. Henekê xwe pê bika. Yani wek çawa ara te nexweşî bê ez gelkî baş im. Serê te şe bîne wa wa hêdî hêdî baş dibê. Ew ew mêjiyê tê hundirîn diracê wê agahiyê û ser kar dikê. Dibêjî hemû laşê te dibê ev însanê hene baş bûye wa dibê ez baş im. Xwe xwe amade bikin başî ra bişixulin xwîn here were her kesekî karê xwe bike te pirsgirêk nîne karê xwe bikin. Wilo însan karê alîkariya ê derdora xwe jî bike yanî. Baş ew kesên ku tiştê ku di diramî di alî fikrî de berevajî te ye. Çawa yanî ez. Na tu însanekî û wek hev du nav kirin. Tu dibê spî ew dibê reş e. Belê. Tu çawa di vê alî de tê bidî fêmkirin? Îzan çawa ye ji xwe? Bavê me hîn jî em kurt bikin. Wilo em gotin gotin. Belê belê. Ji xwe xweşbûna jiyanê ku em ne wek hev du yanî raman dikin ne? Ramanê me ne wek hev in cuda ne. Te got ez spî me tu reş î. Berî her tiştî dema ku ez şîretekê yan ez tiştekî ji xelkê re bêjim ku ew tiştê ku min got di min de tune bin bêguman ez ê Tu ji xwe dest pê bikî, wê ew bandora min li te tune bî. Tu ji xwe dest pê bikî. Ji xwe ji xwe dest pê bikim. Ana ev qet tiştê min gotin ku ku di min de tune bin û kesê min nas dikin wê bêjin ev kesê ana yan derewa dike yan nerastî bêje yan ji kê çepka dixe yan ji kê em bêjin gelek tiştê ne xerab xwe xweşahî dike na çawa ye. Divê ev ev qas tiştî heye li cem hebin heta ez karibim ji xelkê re bibêjim. Ay, wextê me xilas. Me bi dawî kir. Bi hêvî me ku di wextekî dî de ev mijar gelek berfireh ye em karin carek dî jî li ser rawestin û berfireh bikin. İnşallah. Spasiyê te dikim. Spas xweş bû. Roj kast îro zengîn kir. Qurban bim saxbî. Spas dikim. Spas. Mijarekî xweş bû bi rastî spasiya we dikim. Em hêvî dikin yanî xeleka ku xelk jê sûdê werbigire û li ser kar bikin. Ser kar bikin. Gelek spas. Tama şevanê hêja gihîştin dawiya mijara me, mijara me berfereh bû, me nikanî dibe ku me heqê nedabe lê hûn dikane di komênte re tiştê xwe binivîsînin, nirênê xwe bêjin em ê hevdu wilo temam bikin. Her bimînin di xêr û xweşî de, ji hevdu hez kin, lêborînê ji hevdu bixwazin, destê hevdu bigirin û kîn û nefret û tiştê wilo dilê mirovan dêşîne berî ku ê hemberî te bêşe mirovan nexweş dike. Bimînin di xêr û xweşiyê de.